Dem baş bînerên hêja, ez yê li taxê Nizarka Mihamiya ku çendîn welatiyên vî taxê em wekû ajansa Xanî agehdar kirîne ku gazindek heye li vê deverê Seyd ber Allah gelek mişe bûyne zêde bûyne taybetî ew malên dikevne derdorên taxê ev ê dikevne nêzîkî çiya û dikevne nêzîkî nihala ku saya gelek Zarer û ziyan gihandîne wan û her dîsa yên zarokê wan eşên li malê derkevin ji ber saya. Em niha li wêrê ne, welatiyekî li vêrê dê pitir pisyar jê keyne ve. Berêz ev demê te baş bîtin. Eger tu me behs bikey ev cihê tu lê ev e çi tax e? Nizar, Belê birê ezîz, pêşekê ez xêr hatina we dikim. Em ê li Nizarka Muhamiya. Bira em gelek ji ecê xweş va saet bînîn. Wek bo nimûne ew ê hesayeke ev e çend rojeke ketiye wêrê. Hindî em bera jî dayînê dara çînê naçî. Em neyînî eylê me derkevin bira. Eylê me derkevî sayê berde te dîve. Hatîne yanî çi car çêbûye ku hatine ezar. Bira ama he bo nimûne mişterî dêne dikanê. Xwedê neyêrê mêne dikanê. Dê du serê xwe zivirin. Bi ca em berdeynê bera jî dara jî neherê gelek îsa cemaet hête kirin bira ezîz. He. Gelek sal vê manteqê hene. Bele bes ne vî heynî şevê direng ve gelek sal mişet bin. Heta berî spêdê berî spêdê sal berde bin ev ve. Bes ew ez he ev saye he berî çar rojeke ketiye vêrê ji vêrê naçîkekî sikûtîniyê lê hatî. Û çi ziyanê digihîne ji bilî meselen çine zaroka metirsîne ser jiyana qutabiya ya hewa bi xwe giştî çi ziyanê digihîne va dewrûbera? Bira min min gote birê xwe. Wek tu zanî çawa dê taneka rêjin, dê çi mirîşka xwin, dê dê gilêşî wara werken. Min berdene dîf mirîşka ve, min min gote birê xwe ew xir arîşe nîne bes arîşa me çi ye? Biçîk jê tirsin. Arîşa me ev e. Bi cem hez kin hikûmeta me çareseriyekê biket va saha nehêlin. Daxwaziya me ev e çê dînî birê ezîz. Gelek spas tamam. Belê bînerê nêja berî demekê ku em li dikanekê li aliyê hene rast çêbûn me li wê rê jî pisyar kir wan jî heman dîtin hebûn ku gelek sayed ber Allah li vê dewrûbere hene taybetî jî ev malê ku dikevine nêzîkî çiyay behs lê hate kirin ku Gelek cara qutabî wextê çine qutabxanê sa rat hêlnê û berî du sê rojeka jî got evel goreya û zanyariyan ku saxul kesekê de li vêrê bi serûber kiriye birîndar kiriye. Her dîsan gelek cara jî bite eger hindê ku ji bilî metirsiyê ziyanên Digehîne dewr û bera taybetî ew mirîşkên welatiyan li vê taxê çendîn mirîşk xarîne û wekî dijî berdam ziyanê digehînin.